Piştî şerê dema borî li Helebê rû da, tîma Navenda Navdewletî ya Bergiriya Mafên Mirovan û Azadiya Giştî bi mebesta şopandin û belgekirina rewşa mirovî raportek derbarî derbiderên ku ji ber şer xwe gihandibûn sînorê Tirkiyê û di kampên sînorî de bi cî bûbûn û di rewşeke pir xerab de ji aliyê sermê û şer û pevçûnan û topbaranê û kêmiya pêwîstiyên jiyanê amade kiribû. Li gorî wê raportê ku ew kampên derbiderên Sûriyê yên parêzgeha Helebê û derdorên wê ku hejmara wan kampan yên di navbera çiyayê Birsaya bi aliyê rojavayê gundê Ekda û ji gundê Şemarîn ji aliyê başûr de ta dergehê Babiselama li sînorê Sûriyê û Tirkiyê heşt kamp in û nêzîkî 75,000 derbider li ser wan hatine belavkirin. Ew jî kampên Ehl-i Şam û Dahiyet-il Îman û Selamayê kevin û Ekda û Sicco û Er-Riyan û Bab-in Nûr û Dahiyet-ul Şuheda û Es-Selama yê nû ku di nav wan derbideran de nêzîkî 150 birîndarên şerê Bakurê Helebê ne û pêwîstiya wan serpiriştiyeke pizîşkî heye ku tevî nebûna alîkariya pizîşkî di wan kampan, herweha welatê Tirkiyê rê neda wan birîndaran ku bên veguhestin ji bo nexweşxaneyên Tirkiyê. Herweha pîr û nexweş û xwedan pêwîstiyên taybet hene ku pêwîstiya wan bi kursiyê veguhestinê heye. Her li gorî wê raportê ku gelek rêxistinên mafê mirovan yê cîhanî û erebî û sûrî û tirkî seredana wê kampê dikin û alîkariyan belav dikin, lê ew alîkarî têra nîvê derbideran nakin û her wiha ava vexwarinê û nan jî gelek kêm e. Ew jî ji ber ku rêxistina DAIŞ karîbû derbasî deverên nêzîkî wan kampan bibe û şer û pevçûn li gundên nêzîkî kampan rû dan. Di encam de hejmarek derbider ji wan gundan tevlî heman kampan bûn. Ew alîkarî hatin dabeşkirin û nema têra hejmara giştî ya ku berevpirbûnê çû dikir. Niha jî 3200 konên dî pêwîst in ji bo hewandina derbiderên nû. Her wiha ji ber metirsiya şanên razayî yên DAIŞ'ê ku di nav kampên sînorî sê ji wan hatibûn naskirin, hejmarek konên berbelav çêbûne ku nêzîkî 16,000 kon li wan deveran hene ku cegera wan derbideran nemabû ku li kampê bimînin. Şêrîn Kîlo Ark.